Li gundê Kaxrê yê bi ser navçeya Mabata ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji ber binpêkirin û tawanên berdewam ji aliyê çekdarên Emşat ve jinên Kurd xwepêşandanek li dijî kiryarên çekdaran li dar xist. Tê de banga derxistina çekdarên Emşat û bidawîhatina diyardeyên çekdarî kir. Tevî wê yekê jî hîn jî rewşa gund ne aram e û alozî berdewam in. Li gorî jêderên xwecihê dane zanîn ku şandek ji Komîta Rawestandina Zordarî û Vegerandina Mafan ku bi erebî bi Reddul Mezalim tê naskirin seredana gund kiribûn, lewma jinên gund ew xwepêşandan saz kir û daxwazên xwe pêşkêşî komîteyê kirin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê tekez kir ku ji 27 ê Çileya borî ve rewşek awarte li ser gund hatiye sepandin û qedexeya çûn û hatinê hatiye ragihandin. Di wê demê de jî 17 welatiyên Kurd bi tometa şewitandina otombêla çekdarekî Emşat hatine revandin. Lê di rastiyê de wekû rêxistin dibêje ku çekdaran bi xwe ew otombêl şewitandine û welatiyên revandî ji bo navçeya Şiyê hatibûn birin û li wê derê jî rastî her cureke lêdan û eşkenceyê hatibûn. Di 31ê heman heyvê de polîsên leşkerî ciwanê Kurd Rênas Hiso yê 20 salî revand. Ew jî rastî lêdaneke tund hat, di encamê de bi kûrahî birîndar bû. Ev kiryar û binpêkirinên berdewam hiştin ku Komîta Vegerandina Mafan û Rawestandina Zordariyan careke din seredana gund bike, lê encam li ser erdê berovajî bûn. Ji ber ku Ebû Emşe kesên rastî lêdanê hatine bi kesên din ji şêniyên gund guhertin da ku li pêşiya komîteyê rûyê xwe spî derxîne. Jinê Kurd û Ereban di duyê Sibatê de xwepêşandanek li dar xist û xwestin ku çekdarên diz ji gund derxînin, her wiha çarenivîsa ciwanê Kurd Rînas Hiso diyar bikin. Rêxistina Mafê Mirovan da zanîn ku li şûna mercên jinên Kurd cîbicî bikin, li ser erdê hin biryarên li dijî welatiyan derketin û çekdarê ku berpirs di ber revandinê de hate xelatkirin. Her wiha rêjeya bacan li ser welatiyên Kurd yên li derveyî herêmê bû 80 ji sedî bilind kirin. Her wiha qedexeya çûn û hatinê ji nehê şevê ve ta berbanga sibê hate sepandin. Gundê Kaxrê gundekî ser bi navçeya Mabata ye. Zêdetirî 400 mal tê de heye. Ji dema şerê Efrînê û ta niha di bin destê çekdarên Emşat de ye. Ji wê demê ve heta niha bi sedan welatiyên gund rastî revandin, desteserkirin û îşkenceyê hatine. Her wiha mal û milkên wan jî hatine desteserkirin û dizîn. Û beşek mezin ji xelkê wê derveyî herêmê dijîn û li şûna wan de Ereb û malbatên çekdaran hatine bicîkirin.